Bismillahirrahmanirrahim. Mebhethu tesîrî duayî. Behsa tesîra yanî bandora duayê. Tesîr bandora etkiye. Kir bên etki. Ewerê. Baş bên bandor. Zanin ku macî. Mebhes yani behs yani mijara wê. Mijara bandora duayê. Duaya nêbêşek efer bû hene ji def'a belaya rahinga me ne. Duayana, duayanî yani ji duaya ra bêşek eser ji wan re hene. Yani bandora duaya, etkiya duaya, tesîra duaya heye. Xwedayê Teala gotiye ud'ûnî estecib lekum. Dua bikin ji min ez ê cewaba we qebûl bikim. Yani dua Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye dua insanê mümin illa qebûl dibe. Şertê wê cî bin. Carna dibe tiştê meriv dixwaze Xwedayê Teala ya nede şûna wî de tişkî jê çêtir bibe. Ya jî carna dibe ku dünyayê de nede axiretê de qarşiliqa wê dibe. Ama dibe. Wa'da Xwedayê. Ud'ûnî estecib lekum. Ji bo qasî ger meriv dua bike. Dua xwe îbadet e. Yani ji gora meriva meriv qarşiliqa wê nebîne jî îlem qebûl dibe de. Meriv qarşiliqa wê nebîne ji xwe kirina wê wê dua ji xwe îbadet e wek dilmêj bike xêr e. Ji qasî gere insan tam dua meşxûl be. Ji def'a belaa ra, ji def'a belayê ra hingame ne. Ji def'a bela ra weka ciyê herbê ne. Yani bela ra herb dikin asas. Yani duayê te û musîbetê qarşî te werin serê te ra herb herb dikin. Yani li qarşî wan têne yani musîbeta nahêl were ser te. Tamam, ji qasî dua yani çend mana li hingame ne dixin, mana baş ev e. Yani pê re herb dikin. Zêde me rehme jê rê gotiye. Manekî nê ji gotiye ma vê manê a baş e. Xweşin Xidr û İlyasî her vê demê nebîne li derdan dikin melhemê. Xweş yani sax. Xweş sax in Xidr û İlyas. Her vê demê aniha nebîne pêxemberin li derdan dikin melhemê. Derdê insana laş dikin, melhem dikin. Yani insana dua dikin, insana rê nîşanê wan didin. Ev ya tabi meselekî Xidr û İlyas saxin nesaxin meselekî ixtilafî ye. Tamam, Ustad Bediüzzaman Xwedê rehma xwe lê ke vê meratibê heyat min zana qaş dan dide. Pêş din za çi? Radbet bi yek ji wan belki heyata şehîda tên min şehîd sax in. Wela teqûlû limen yuqtelu fî sebîlillâhi emwat bel ehyâ welakin lâ teş'urûn. Ewe rê. Yani mesele vê mesele heyata şehîda jî ew jî sax in. Nasa Kur'anê sax in. Ama ne wek heyata me. Heyata meratibê heyatê cimêre divê bişe heyata meleketa, heyata şehîda, heyata pêxembera tê bi el-enbiya û ehya û fî qubûrî yusallûn. Heta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sax in di qebrê xwe de mêj dikin. Yani meratibê heyatê, heyata Xidr û İlyas hînka gotiye esas divê Xidr û İlyas divê ew jî heyatekî wan ê a wan heye. Yani weka a şehîda şewa ji wan re heye. Weka a wa, yani ne ku weka heyatekî weka heyata me. Hînka ji gotiye ne weka heyata me xwe dewam dikin Rabbi Alemê umrê wan dirêj kiriye û vê wesfê de. Tamam. Heta ana ana jî. Heta vê wextê jî. Nebî ne, pêxember in, derdan jî dikin mele. Di Luqman û İskenderê lec meke, ne pêxember in wê înadê meke. Hezretî Luqman, lê Luqmanê Hekîm ne meşhûr e. Sûretê Luqman tune Quranê de. Ê ne werê, te dî wa dirêj dirêj kurê xwe wehza dike. He? Erê, yani dirêj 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 wehza dike, kurê xwe wehza dike, ya guneye. Di Luqman û İskender, İskenderê meşhûr, yani bi dünyayê xistiye destê xwe, Büyük İskender, wan da lec meke, pir bi nav da neçe. Pir di heqê wan da xeber nede, ne pêxember. Wana ne pêxember in, wê înadê meke. Yani înad neke nebe îlem pêxember. Yani insanê salih bûne, insanê qenc bûne, insanê dostê xweda bûne, qenciyê mezin kirine, ama dibê ne pêxember. Tamam. Tabii Xidr û İlyas da jî ixtilaf heye, wana da jî ixtilaf heye. Fehm kir? Xidr û İlyas çi gotiye? Hoca Xizir aleyhisselam navê wî Belya bû. Ê, ew qad bû, bes. Mebhesu nasbil îmam. Behsa çikandina îmam. Yani îmam biçikîne, yani îmam rake. Yani xelîfe. Yani Zülkarneyn e. Yula bêj. Yani mesela Kur'an'da da dî behsa ew tê kirin, nana behsa divê Zülkarneyn te dî aşık nabî nabêj. Doğru. Sûrê ket başa wê de, onun ki ew e. Ya got ne ew e, ya got ne ew e. Behsa. Mebhesu nasbil îmam. Behsa çikandina îmam. Yani mir xelîfe rabe, xelîfe, xelîfe İslamê. Ji ferda ne nesba îmamê kudî hîdid kir ji mezlû mêrabît mu'în. Ji ferda ne ferz e çikandina îmamekî kudî muhafaze bike dînê İslamê. Û ji mezlûma ra jî bibe alîkar, bibe mu'în. Ferz e, ser Müslümana ferz e. Sêde me rehmet Xwedê rehma xwe lê ke. Wê haşî şerhey. Rok medresayî bûn peyvan. Ca ew wî ra feqî wî ra zarokî bûn û wekî wan hebû wekî qey gûrayî bû. Em ê barê mesele ew mesela İranê bi tartışmış. Yani şeyî ca go şeytî yani go ew nine. Go pir ixtilat ara me wan da tine. Dabê go mesela mesela imamtiyê mesela Hazreti Ebu Bekir qebûl nakin, Hazreti Ömer qebûl nakin. Dibê heqî ma ew jê sendine, heqî Elî jê sendine. Rehma Mustafa razî be. Vê meseleyê em iştahî go vê meseleyê vay mesele vê mesele meselekî önemli ye. Go ne meselekî i'tiqadiye. Öğretmen bu. Go meselekî i'tiqadî nebe û kitabê i'tiqadê eqîdê da ye. Vay meselamê da ye. Serêste sîda. İca rabûn jê sual kir. Kitabê i'tiqadê da ye ew jî ket şübhê yani. û ez jî tabii tabii meselekî i'tiqadî yani îman i'tirafina xelîfe. Sîda go rast e ne i'tiqadî ye, go hindiya önemli ye. Û di kitabê i'tiqadê da behsa nesba îman û loma behs kir. Mesela Ez jinkî heqî me û jinkî heqî. Yani yani baş cevap Bu ne mesele ki i'tikadiye, tabi imam, mesele iman edine. Ama pir önemli ye. Çünkü qasî kitabı akide da. Kitabı akide da bahs bahs kirin, bayağı mesele. Xwendiye. Ji ferda ne nesba imamê kudî hîdid kir ji mezlû mêrabî ferze çikandina imamekî kudî muhafaza bike û ji mezlûma re jî bibe alîkar. Haram e li xelqê rûca li wî egerçe ku cewrê bibînin ji wî. Haram e li ser xelqê ku li qarşî wî derê, qarşî wî imamê kudî muhafaza bike. Egerçe ku cewrê bibînin ji wî, eger zulmê jê bimînin ji bo ku terorîzm çênebe di dewleta İslamî de ava mesela ew ê ku ciyê ku hukm İslamî ye, Qur'anê hukm tê kirin, şerietê tê kirin, hinkî zulmê wî hene. Ne wek ana dewletê ana dewletê ana ji xwe zaten gelek ciwan hukmê wan ne İslam. Yani vê meriv li hev swar neke. Tamam. Yani ama zatê dewlet İslamî be, xelîfe mesela viya zamanê hinkî zamana da zamanê Emewiya da hinkî ewê wan, hinkî sultanê wan, zamanê Abbasiya da hinkî sultanê wan, zamanê Osmaniya da hinkî sultanê wan, Eyyubiya da Selçukiya da ê ku zalim derketine. Yani ê ku tam bağlı şeriatê nebûne derketine. Ji bo ku dizen xera nebe û ji bo ku ümmet bi hev nekeve, alima gotiye qarşî wan ne. Tamam. Ama wextê ku yekî ku İslamê hukm neke zaten wiya naygotin xelîfe wiya jî sultanê Müslim. مبحث الاختيار الجزئي. جا بحثا جزء اختيار dibêjin ya cüz'ü ihtiyar, ihtiyara cüz'i. Yani dediğim bên her xalqê her tişt xwedayê. Peki ja yani tiştê tu dikî jî xalqê wî jî xwedayê. Ne were? Peki ja tu çima sorumlî? Cüz'ü ihtiyar gotine ji te re heye. Cüz'ü ihtiyar. Aslında cüz'ü ihtiyar ewa gotiye. Maturidiya gotiye. Yani ihtiyara cüz'i maturidiya gotiye. Yani mesela wê fi'la ku tu dikî, wan ef'alê te cüz'i da tişkî destê te de heye. Meyla te ya qelbî heye, tu wêya ew dikî meyla qelbî ye. Yani tu wêya tercih dikî. Eş'ariye negotiye cüz'ü ihtiyar, gotiye kesb. Kesb atê. Yani ev ku berbê bi mana kesbê dibêje dibe nana gora maturidiyayê. Eş'ariye gotiye kesb, yani kesb çi ye? Gotiye yani tiştekî insan zane pê re heye, vay mesela ew dike. Yani ew quwetekî were ku Xweda dayekê zane, ama wêya çi ye? Dibe sirra qederê ye. Sirra qederê. Tamam. Ama insan zane sorumlu. Te tifel cibî û destê te biheje, bê hendî yekî keve ji te re tişkî dibê. Çi hiç zane ewa te tune. Hiç eleqa tu bê hendî dê. Ama tu rabî bê çep awal yekî xî. Bawer dikî tu jî zanî Xweda wê daye kirin, ew zane Xweda. Ama dibê dibê suçkî te heye. Hemen destê te gire. Ne were? Hocam min destê te gire bêje çunkî wa tel mexs yani zane ku te tişkî yani insan zane ku zane ku ew ekî tê de heye. Yani Xwedayê Teala tercîhekî ixtiyarekî dayekê û ji bo wî qasî sorumlûye zane. Tamam. Ama çi ye? Bi Xweda zane. Fêm dikin? Deme rehmet şew jê naniye. Divê ew meyla qelbî. Yani mesela tu dixwazî bikî ya. Yani ew fêla ku tu bikî divê ew tu ya tercih. Ew tercih ji te re qaydê te ye. Eş'arî dibên wa ma teşaûne illa en yeşa Allah. Û meşîeta we jî. Pekî ya sorunê çi ye? Divê kesb a ebde, kesb. Yani ew kirinekî divê navê wî datin kesb. Nav navê divê kesb. Divê kesb çi ye? Divê sira qederê. Sed nabêjin ew meyla qelbî jî ew meyla qelbî jî dibêjin ew ji destê Xweda de ye. Leyla wan jî ayet e. Zahirê ayeta tercîha mezhebê eş'eriya dike. Ama eş'erî maturîdî ji bo ku nebêjin ebd wê çaxê ew nine gere ne sorun bîbe. Ji bo ku ji wê xelas kin rabûna gotinê cudû ixtiyar. Tamam ama yani esas navê wê deynî cudû ixtiyar jî di navê wê deynî kesb jî însan di xwe de ewekî tercîhekî his dike. Lewere însan zane ku pê re Xwedayê Teala tiştî daye û ji wî qas sorun. Xwaz bîra navê çi de ew zane. Ne xwe zane. Tamam. Ê. Evo çi? Evo kir. Xuda xaliqê cümle fi'la te ye, welê îxtiyarî bi destê te ye. Ew cüz îxtiyarî tê de meqe î ve re dibêje. Divê Xweda xaliqê temamî fi'lê te ye. Cümle yani tem. Tey fi'lê te Xweda xaliq. Wallahu xelaqakum wa ma ta'melun. Ma nabê ayet. Vay xwe dime xaliqê wan Xweda ye. Welê îxtiyarî bi destê te ye. Ema tercîh destê te de ye. İşte cüz îxtiyarî ji be re dibêje. Tu tercîh dikî esas vêya me got ew ew e esas daha pê ji ber werê tê yani daha pê fazla a aqliyayê. Ewe mubdi'ê fi'lê kasib tuî ceza karê fi'la ku talib bû. Ewe mubdi'ê fi'lê yani mucidê fi'lê ew e ê ku icada fi'lê dike çêkiroxê fi'lê Xweda ye. Kasib tuî tu kesb dikî ez eştê pê kesb. Tamam. Yani tu gora xwe tu dibêjî vay ez dikim. Ceza karê fi'la ku talib bûyî. Tu ceza karê fi'la ku taleb dikî. A ku tu taleb dikî tu dibê ez ê bikim ya. Ji bo wê tê ceza kirin. Yani wextê qencî be ne destê te de be ji Xwedayê çêke tu dibê ez ê bikim. Tu xwazî bikî tu xwazî tu sorun bî. Tamam. Yani biraz ji min wek ew ewa tê. Matrîka. Ew tercîha wê kî. Tercîha wê kî bike. Efer ku li fi'lê muretteb dibe bi îcad û fi'la wî peyda dibe. Eser ku li fi'lê çê dibe. Yani eser bêjim mesela tu lê dixî dişkê. Serî dixî dişkê. Eser çikandine ne were. Bi îcad û fi'la xwe da çê dibe. Mesela ew îcad xwe da îcad dike, ew fi'l fi'la xwe da ye. Sadece li wir hereketekî te heye. Hereketekî te heye. Ama esas ew quwet, quweta tesîr dike, a ku çê dike, quweta xwe dike, qudreta xwe dike. Tamam. Dişîtin we bê fi'lê peyda biket ku bê çav û koranê bîna biket. Dişîtin ku bixwaze bê fi'lê jî xwe da kare peyda bike. Bê ew jî tu serê te bêje çeq biqelçe. Bêje biqelçe biqelçe. Ne were? Ku bê çav û koran ê bê çav û kora kare bîna bike. Yanî kare bi wan bide. Ne were? Bê çav yan ji birî çavî tune be. Kor jî hebe çavî hebe hinda kiribe. Kare bi wan bide dîtin. Xwe nikare xwe da. Wextê nikar be dibe aciz. Ê aciz be xwe da. Ewî fi'lê cumle dê bê illetê welêkîn ne xalê ji meslehet. Ê wî yani ê xwe da fi'lê cumle yani cumle fi'lê wî temamî fi'lê wî dê bê illet. Ne bi illetê. Tedî illet yani weka ku bê yani wextê illet tedî illet ku gerekî ew be yani melûl muhsibet melûlê da. Ne were yani wextê yani bê yani wextê illet meselekî ew ye. Yani wextê bêj illetê ye yani sanki gerekî illem kelem illem çê bibe. Ne were ye. Xweda failê muxtar e. Ne were. İtiqada me de Xweda failekî muxtar e. Ne failekî mecbûr e. Tamam. Yani ana mesela ê ku illetê qebûl dikin dibê yani Xweda nexwestana jî haşa wê kainat çêbûna. İlletê tam ji kainatê. Tamam. İtiqada ehl-i sünnet de tune. Yani fiil yani benzer cêrê Dê bê illetin bê xeredin. Mesela wî Sêde Mela Ehmed hem keser xeredê bê xeredin. İlletê gaiye ji wan re tune illetê gaî. Lewra xered tiştê ku hebûna wî ji tunebûna wî çêtir e mêze. Divê xered çi ye? Tiştê ku hebûna wî ji tunebûna wî çêtir e. Dike lazimê xwe ku eger tune be wê nuqsanî bi zatê Xwedayê Teala de hebe. Were watê çêtir be demek tune be wê nuqsanî hebe. He? Ancak bi xeredê tekmîl dibe. Haşa thumma haşa yani viya nerast e. Wiha rengê ilê gaî ji hewciya xweyê xwe dixwaze. Yani bes ilê gaî be gerekî xweyê wî muhtacî wî be. He? Wekî xweyê wî ê dike, xweyê wî ê dike. Wekî niha rûniştina ser text illetê çêkirina wî ye. Demek tu muhtacî tu xwe text bu serê rûnî ne were. Yani xeret çi ye rûnî? Demek muhtacî rûniştinî. Wextê Xwedayê Teala fiilî wî illetê wan hebe demek weka muhtacî wan fiila wan kirina wan fiila ye. Ev ji heqê Xweda da nayê. Tamam. He? Yani bê illetin yani bê xeretin. Yani illê gayî ji wan re tune çünkî xeret tiştê ku hebûna wan ji tenebûna wan çêtir e. Dike lazimê xwe demekî wextê tune bi gerekî neqs dikeve ewa Xweda. Qudreta Xweda, zatê Xweda, ev ji Xwedayê Teala fana bileze. Tamam, hûn ê viya zan bin. Êwî yani êwî, ewî yani êwî fi'lê cümle dê bê illet. Yani ef'alê Xweda ne bi illet. Welakin ne xalê. Ama meslehetê wan hene, meslehetê wan hene. Ne xalê ji meslehet. Ne boşê ji meslehet. Meslehet yani faydê wan hene, hikmetê wan hene, ew. Ecel her yeke ger çi kuştin bitin, qeşolek li wî nabe wacib bitin. Ecel her yeke, welew kuştin be jî. Yani ku ecelê te neyê kes dikare te bikuje. Tu bikujî demek ecelê te kuştinê ye. Qeşolek li wî nabe wa. Ama ne ê dikuje ne sorumlu ye. Ê dikuje ji bo ku wê me got ji du ixtiyar. Ji bo ixtiyara xwe rê serf dike, sorumlu ye û cezayê xwe bikişîne. Qeşolek li wî nabe wacib. Qet tiştek, şuxulek yani îşekî li Xweda wacib nabe. Tişt Xweda wacib tune. Wacib e yani mecbûr e bike. Xweda yani failê muxtar e. Tiştê Xweda wacib nabe. Wekî ku li te ew nekit şefqetê, tu naçî bihiştê sebeb taetê. Wekî ku Xwedayê Teala li te şefqetê neke, tu naçî cennetê ji bo taetê xwe. Sebeb taetê xwe tu naçî cennetê. Welê ferde yani çunkî taetê te ew nimetê Xweda te kiriye yekî dernaxe. Were. Welê ferde daîm tu taet bikî reca qebûlê ji wî hebî. Ama gere ferz e tu taet bikî. Umîda qebûlê jî ji Xweda bikî. Û Xwedayê Teala gotiye taet bikî we'da wî heye. Ez ê te bikim cennetê. Yekî taeta gotiye tu kê te bikim cennetê. Ê Xweda innellâhe lâ yuhliful mi'ad. Xwedayê Teala soza xwe jî naşikiyetî wê ji dan. Tamam. Heram her wekî hil rizqe ji wî eger çi mueqeb dikit te bi wî. Heram eynî weka helal rizqe ji Xweda. Yani çawa heram rizqe helal rizqê te ye, çi tu bixwî rizqê te ye, heram be jî ew jî rizqê te ye. Tamam. Ne rizqê te be tu nikarî bixwî. Ema te ji bo ku te wî rizqê xwe te îxtiyara xwe di heramê de serf kiriye tu ji bo loma tê ceza kirin. Tamam. Eger çi mueqeb ket te wî, gerçi te pê ceza jî dike, ji bo ku te berê xwe daye heramê te pê ceza dike. Ev qediya. Tenasuq ji bo ruh hulûla Xuda tunînin eya mu'minê canfîda. Tenasuq te dibî reakarnasyon. Ewe rê. Yani divê mesela yek bimire ruhê wî dikeve baş be, dikeve ruhê yekî baş. Dikeve canê yekî baş. Eger xerab be, dikeve yekî xerab. Ya dikeve heywanekî, ya dikeve kêzkekî filan. Ne were. Ew yo tenasux, tenasuxa ji bo ruha tune. Yani ev reakarnasyon ku jê dibêjin tune. He? Kî ca ketiye ku yanî kî bavî miriye û ketiye mesela pisîkekî û hatiye gotiye wala bavê we. Saçmalama ya. He? Hulula Xuda. Xuda dikeve tişta. Xuda dikeve hundirê alemê. Ew jî tune. Xaliq e. Alem tune bû Xuda. Ewerê. Îca dibê tenasuxa ji bo ruha û hulûla Xuda tunî. Eya min nîcat. Eya min nîcat. De vana tune van tiştê hanê van tiştê saçma bawer neke. Ku bikeve tişta. Xweda bikeve hundirê alemê. Çikî werê tune. Alem tune bû Xweda hebû. Yani Xweda alem aîdiyê Xweda aîdiyê. Zatê Xweda em nizanin çawa ye ama em zanin alem. Alem tune bû hebû. Alem wî çêkir. Ev ya wekî ew dibêjin yani ew dibên çi ji wan re wehdet vücud çi felsefî yani bi xweda da nirê alemê da ye kufre ev kufre wehdet vücudiyat ê tasawufê ne kufre ew ya cezbe mezbe yani dikeve halê ew kunda dike yani her tişt bi çi mêze dikin esera qudreta xweda ye bi haş her tişt xweda ye ne rast e ama kunda dike dibêje در بسكن. دعوانا الحمد لله رب العالمين.